هەلبەستوانێ کورد مەڵا ئەحمەدێ نامی یەک ji stûnên helbesta resan li Rojavayê Kurdistanê bû. Namî di hemû helbest û berhemên xwe de hewl dida gelê xwe bi pêş ve bibe, zimanê wî geş bike û keç û jinên wî azad û xwende bike, da gelê Kurd jî cihê xwe di nav rêza gelên pêşketî yên cîhanê de bigire. Namî êş û janên gelê xwe baş nas kiribû û digot dibistanan bilez çêkin, hepizxanan bikin wêran, nemaza xwendinê pirkin ji bo me her evin derman. Lewma jî Namî duê dema dijwar de xwendin, parastina zimanê Kurdî û bi taybetî pêşketina keç û jinên Kurd ji xwe re kiribû armanc. Di nîveka yekem a sed sala borî de li gundê Tilşeîra Aşîta ku dikeve rojhilatê bajarê Qamişloyê dibistaneka keçan bi saya Namî hate vekirin. Keçên Kurd di wê dibistanê de fêrî xwendin û nivîsîna bi zimanê Kurdî dibûn. Berî dest bi xwendina xwe ya rojane bikin, şagirtên keç sirûdeka Namî digotin û paşê dest bi xwendinê dikirin. Ev sirûd bi navê neşîd û gaziya keçan di dîwana Namî ya daxwaznameyê de cih digire. Beşek jê wiha ye. Birayên delal hûn werin xortino, bi hişta welat demherin merdino. Welat çavlirê bendewarê me ya, ciwan herne pêş dewr û dem ya we ya. Dilê me ji pola ye gurçik hesin, ji bo tol û doza welat em besin. Eger hûn neyên vane keç em meşîn, besin koletî serfiraz dem bijîn. Besa Mustafa Rûdaw.